Dema we xweş be guhdarê Von FM xelekek nû ya bernameya Kolan. Her dem taxên ku bê plan hatine avakirin rastî paşguhkirinê tên kirin. Nexasim ku şêniyên van taxan bi perîşanî û xizanî dijîn. Lewra ava hemû karîzê van taxan li malan vedigerin û sîstema kanlîzasyona wan tune ye yan boriyê wan kevn in û yan jî şikestî ne û yan jî sîstema çûna avê bi xwe li cem wa tune ye. Li herêma Qamişlo du taxên sereke hene ku arîşa karîzê xitmandî li gel wan mezin e, taxa Hilîliyê bi taybet komîna Şehîd Hacî û taxa Cûdî. Di cografya komîna Şehîd Hacî çemeke ji Nisêbînê diherike. Hemû gemar û zibal e, lê qirêja wê nexweşiyan belav dike. Ev çem li mala Selwa dimeşe. Ez dixwazim çarekê di vî çemî bikin, em fetisîn ji bêhna wê û ji gemara wê û ji pîstiyê tirka hemû bi ser me de tê. Ev du sal sê salê me em dibêjin nabêjin vala ye kes arî me nake û bi me ve nayê û çem li me diqelibê û gemara wê hemû tê. Zarokê me hemû gurî bûne. Û hemû nexweş in. Hemû zarokên me em nikarin derkevine devê derî ji bêhna vî çemî em fetisîn. Em hêvî ne ji we hûn werine bi me ve hûn çarekê ji me re bikin. Bavê Ehmed ji bo vê pirsgirêkê pir xemgîn e, ji ber ku demsala zivistanî bi ber nêzîkbûnê ve tê û kêşe aloztir dibe û hîn çareserî jêr nehatiye kirin. Got herin belediyê, çûne belediyê dibê kaxeta em dibin belediyê qebûl nakin. Reîsê komînê yanî. Dibê nayên, dibê em ê bagir bînin, nayên. Ê bi Xwedê li vir yanî nameşê rastî. Em jî naxwazin, milet jî naxwaze ku ku mesela karêza şare'a xera bikin. Û her keskî bi karêza mişkestî û û ji ber xwe bibelişê û ev karê wan e yanî ê komînê. Ya em dixwazin ku ku vê karêzê çêkin ji wan re. Yanî malek heye ji xwe min ew ax. Her tim av dikevî hundirê wa de. Rêm kir. Her tim av dikevî hundirê wa de ji ber wilo xaniyê xwe yê bifiroş. Ev sê sal pirsgirêka kanalîzasyona vê taxê nehatiye çareserkirin. Banga Se'diya Silêman di cihê berpirsiyar heye. Zaboqin hene, neziftkirîne, goncal in, karêzê wa xweşikina meşe ava, meşakil çêdibin. Ji ber ku hinek avnê dirijîn xertûma çikir avnê devê derî xwe dikin meşakil çê ji ber ku rêgar tune ne. Rêgar hene xweşik narin ser. Em dixwazin ji me re çêkin. Hevseroka Komîna Şehîd Hacî Rebîa Qewas ji bo hebûna vî çemî û bêhna nexweş û gemara gol belav dibe û nêzîkbûna nexweşiyan ji zarokan re nerazîbûna xwe nîşan dide. Ev sê çar salê me em rapola hildin ji belediyê re, em hildin ji hevala re. Ev çem tehda gelkî mezin li milet dike ji bêhnê, nexweşiyê. Û ji xwe ev av diherike çend erdin hene li dora çem bexçe mexçê xwe pê av didin û wî şinkayî difiroşin milet yanî gelek nexweşî jê derdikeve. Tiştê ku zarokê me giş ishal bar çêbûyê li misteşfa radizên. Keçikek li komîna me nexweşî pê derket tiştê ku rakirin Şamê nizanî bew çi nexweşiya wê wek cersûmkê ketibû laşê wê de. Zikê wê na teqrîben heyana we hîn vekirî hûn dixwazin werin lê jî binerin. Milet gazinê xwe pêşkêşî şaredariyê kirin lê mixabin hatin paşguhkirin. Û çile av li mala vedigere çem pêşiyayî nagirtiye aw av îcadkarîzê mala derdikeve ser fisihiyê me ji xwe bi şekil am nameşe ne fehwa me terî heye ew çend boriyê di bin erdê de ne ew jî hîn Berî 15-20 sala mileta wa ji xwe pere dabû hev û temdîda kulo danîbûn. Îca yek ji yekî kişandiye, mecal nema heye. Berî fetrakê dîsa yek teqiya bû, dîsa me pere ji nav milet da hev, me piçkî zebitan. Yanî wilo şixulê isafatan çêdikin. Ema bi şekil am çile milet gazinê herî mezin ji ser fisehê dikin. Di hin malan de bêhna nexweş ketiye nava ava vexwarinê jî. Û zarok bi nexweşiyê cûrbecûr ketine. Av nameşe. Carna jê malbatin hene dibê wer ava me bêhn bikin tiştê ava vexwarinê û a karîza tevlî hev bû. Me rapol jî pê hilda me ilmetî hevala kir û dibê emkaniyê me tinin. Tiştê textora gotibû ev ava ne paqij vexwarinê fêkê yanî xwarina ne paqij ne sehî ev nexweşî wek nexweşîk cersûmî di midê zaroka çêdibe. Hema jê lawkê layê min bû, ew meha wî na ez dibim textor, îshal û verşandin pê re. Textor ji me re got, got cersûmik di midayê çêbûye. Li taxa Cûdî jî hema pirsgirêk derketiye pêş. Ebdilkerîm Mihemed ji şêniyên taxê ye ji ber kanalîzasyona taxê bi gazin e. Ev sê mehê me sê xetê me şikestîne heta ev Reîsa daîrê ev çend derbas telîfona wê dikim dibê heval bagira me xera bûye. Heval em hêvîn yanî ser va tişta bê sekinandin, ji milet jî gazina ji me komînê dike, ji me rêvebera dike, em hêvîn li me xwedî derkevin ku em jî xwedî li miletê xwe derkevin, em bigin netîcakê bi hev re. Ji bo xitmandina karîzan ango pirsgirêkên hesan, berpirsa nivîsgeha kanîzasyonê Diljîn Es'ed dibêje astengî pir kêm bûne û gazinên milet nema wek berê ye. Berê şefatek tenê bû bi her du belediya, ana elhemdullah bûyî şefatek herkê beledîk li halê me. Bes dîsa kê em piç kîlo siûbet heyî ino ezma telebata gelkî ci me heye û şefat yewmî ye. Bes ev şefatê me ji gunda jîr dire. Yanî dire Girbawî, dire gundê dora me dire. Kesê ku dixwazin karîzên xwe vekin pêwîst e ku hin belgeyan pêşkêş bikin. Ewraq jî dirin ewil jî teleba xweşkomînê çê dikin û tê nahiyê xitim dikin û tînin ba me belediyê û îca em ser wî esasî bi dorê em wa telebata dimeşînin. Bi îtîbar û şefatek tenê û elhemdullah ana ji berê çêtir e bi gelkî jî û elhemdullah kar dimeşe û yewmiyen şixulê ne deh teleb heseb yanî cînên jê cana telebin jên dirin yanî gelkî zehmet in zû zû venabi war û cînên jê sehl bi xak av vedibe yanî heseb. Berpirsê Nivîsgeha Teknîkî li Şaredariya Gel a Qamişlo Cemal Mela Îse lêkolîn li ser karîzên taxa Hilêliyê çêkirin û rêxistina UN bi wan re alîkar bû. Ji bo sersihê di komîna Şehîd Hacî ji par ve dor 600 metro ser hîzamê hatine fizandin sersihê ji qîbelê UN munezemê û 270 metro maye ket manatiq xedra de teweduatê hebûn. Nehatine fizandin bi îtîbar UN xwest muxetet tenfîzî şare bê heddandin. Şare bi îtîbar menatiq xedra bû. Me hilda teleb, me hilda bi navê Komîna Şehîd Hacî û bi navê miletê Dorê. Projeyên kalîzasyonê pir in lê mêzaniya ku tê xwestin nayê pêşkêşkirin. Tevlî wilo projeyên piçûk tên pêkanîn. Teb'an çemek ji wir tê ji aliyê Nisêbînê, çemek asin e wek dibêjin bêhna genî ye bi kehrêzê Nisêbînê ne, çemkî ne paqij e û milet jî kehrêzê wa jî ne gelkî çikin. Li gor teweduata me hildar lijna iqlîmî ji bo şerî bê heddandin ew kemilandin bê dor 270 mitro hîn tenfîz ji li wir divê. Teb'an UN li bendî ino muwafeqa şerî bê bes. Menatiqinê dî em tê dişuxilîn li Hilêliyê dor 120 metro em tê dişuxilîn mentiqak islah jêr dibî bû li kehrêstê tune bûn me tê çêkir û 900 metro jî li Hilêliyê teb'an Hilêliyê dest pê dike ji hidûd heta metara bi giş em dibêjin heyê li Hilêliyê. Hawîdora taxa Hilêliyê, Hola Eçmo û Girê Hilêliyê jî ketin rojevê. Hilêliyê 120 metro me çêkir li aliyê xerbî û 900 metro jî ev isbûa ev ev heyva tê em tê dişuxulin 450 metro bo dor nadiya Eçmo wa derayê û 450 metro li tel'a Hilêliyê li jor aliyê metar Heyî Colan jê dibêjin. Ji xeynî wilo tiştekî em şixulîn jî 120 metro tel'a Hilêliyê. Ji ber gol taxa Hilêliyê karîz ne bi awayekî dirûst hatine çêkirin, pirsgirêk mezin bûye lê li kolana Amûdê baş hatiye çêkirin. Ana sersihî şekil medrûs ser riya Amûdê medxela Qamişlo Xerbî ew me dîraset çêkiriye boriyê mezin û ev îxtînaqat tiştnî hebin yanî sibe etlin çêbibin em ê gişî bavên ser wê ew pirsgirêk hel bibin. Li Şaredariya Rojhilata Şerqî lêkolîn li ser taxa Cûdî û karîzên girtî hatin çêkirin. Berpirsê Nivîsgeha Teknîkî Zekî Sedo sedemê vê kêşeyê wiha dinirxîne. Taxa Cûdî îsal şeş mehê yanî dikarê bêje nîsanê û vir de taban mecal nîne em kolanê bikê di baranê de baran jî kê îsal nebû bes barana me kete nîsanê de û eyarê de ya sala çûyî dikarê bêje nîsanê wilo cew xweş bû ji nîsanê û vir de tiştên ku em şixulîne şebekatê serf sihî ê Ew tar bê şebekat bû û şebekatê jî hebûn jî kê hemû nerast bû. Her yekî xetek kişandibû û bi sala ye û nedimeşî. Meşakilê pir bûn. Kolana wê kolana wê piştî heyva Nîsanê em tê de şixulîn. Kanalîzasyon li taxa Cûdî tune ye û welatî bi awayekî demikî boriyên xwe serrast kirin. Mentiqa ku yê meşakil gelek tê de bûn, derdora Medresa Ebî Bekir Sedîqa li wê dirê komîn hene, li wê dirê em gelekî şixulîn, şebeke nebûn ji bin mî jî tê û rê jî nebûn û rê hebûn, rê hebûn rê axî bûn. Ne kevir hebûn û ne beqaya hebûn tiştek nebûn. Kevir û beqaya jî kê sala çûyî me danî. Me danî. Ê taban em nikarin kevir û beqaya deyn ku şebeka serf sehî tune bê. Pêşî serf sehî wê ku de herê divê divê bê serfandin xeteke ku herê ma cemekî we illa wê meşakila çêkê. Di nava şeş mehan de boriyên kevn hatin guhertin û ên xerabe jî hatin sazkirin. Tiştê ku em şixulîn va şeş heyva de taban dikarî bêjê dor 25 kîlometr û bêhtir jî kê hatin kîlometr jî kê qesatil temdîd qesatilê exleba ê 40 bûn. Qesatil em çêdikin qesatil û rîgarat rîgaratê nîzamî me çêkirin. Rîgarat hebûn hilweşeha bûn ne nîzamî bûn me tev xeyirandin. Û xetin hebûn jî kê xetê ê ê ê ê serf sehî ê ê çimento qesatil îsmentiye gelek jî kê çûbûn miribûn ha hebût ware çêbûbû hatibûne girtin me tev xeyran. Welatî banga xwe ji sazî û cihên pêwendîdar dikin û çalakiyên wan pir in lê hemû belgeyên wan tên paşguhkirin. Her fetrake yanî zilamê harê wê xwe bidin hevdû herin rome şikila serfa sehî. Bi îtîbar haratê me yê piçikî kevin nizm in yanî mucered piçik barana xurtê mal tije dibin. Xwedê ne kes dengê me dibixwe û ne kes bi a me. Guhdarê Van FM di çarçoveya sazkirina boreyên avê û çareseriya ji çemê Gemmar û Qirrêj ku di nava taxê diherike, divê cihên berpirsyar baldar bin ku tenduristiya mirovan di asta herî jor de be. Çimkî heger ev pirsgirêk bi lez çareser nebe, encamê wê pir neyînî ne. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Di vê xelekê me bal kişand li ser pirsgirêka kanalîzasyona avê li taxa Cûdî û Hilêliyê. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.